Rastî jî wicûda we li vê derê xwedîderketina şehîda tê wê manê xwedîderketina li doza xwe ye, xwedîderketina li hebûna xwe ye, xwedîderketina li nasnameya xwe ye. Îro em li Şengalê berxwedaniya ku em didin meşandin, tekoşîna ku em didin meşandin, sekna ku me daye raberkirin, mewqifê ku me daye raberkirin, hêza ku derketiye ortê, ev hêz ji xet û nexşeya ku heval Zîlan risimandiye hatiye. Hevalên hêja, dayikên birûmet, hemû kesên hazir bûye. Dibe ku şexsiyeta heval Zîlan me ji nêz ve nas nekiribe. Heval Zîlan hevalekî ku zanîngeh xwendiye, hevalekî ku xwendevan bû, li Bakurê Kurdistanê hatiye dinyayê, li wê derê çavê xwe li jiyanê vekiriye. Taban tebîeta wê axê, tebîeta wê coxrafiyê Her wer tim gelê Kurd û Kurdistan di bin dagirkeriyê de bû, di bin desthilatdariyê de bû û her tim xelkê tehekûmî bi axa Kurdistanê dikir. Ji bo wê jî kesekî ku bixwestiba telba heqê xwe kiriba, telba azadiya xwe kiriba, azadiyek ji bo kesekî nedihate danîn. Di şexsê heval Zîlan de em tevahî şehîdên fermanê, şehîdên berxwedana Şengalê em bi bîr tînin û em bejna xwe careke din li ber wan ditewînin. Em soza şopandina riya wan didin. Em soza mezinkirina qebîla wan didin. Em soza şopandina projeya ku danîne, projeya azadiya jin, projeya rêxistina jin, projeya ku jin lazim e azad bibe, jin xwe û civaka xwe bi rê ve bibe, li heqîqeta xwe vegerin, em vê sozê didin. Her serê çiya kulîkê ap rengîn bînin û wan kulîkan derdorê serê zîlana min bigerî. Ez tevahî jinên ku bi hezaran kul û keser kişandine, ked dane, xebat kirine, li çiyayên Kurdistanê tekoşîna azadiyê didin, ji partiya me pkk û ji Rêber Apo re li ser rêxistkirin û xurtbûneke mezin bibersivînim û ez bawer im ku dê bi destên xwe siberojeke azad biafirînin. Ez ji tevahiya cîhanê re qîr dikim. Êdî bibihîzin, çavên xwe vekin. Em zarokên netewekî wiha ne ku welatê me ji destê me hatiye girtin. Divê xwîn, rundikên çavan û zilm êdî nebe çarenûsa gelê me. Yê ku herî zêde xwediyê biratî, aştî, dilovanî, mirovahî, xwezayê û jiyanê ye, em in. Em naxwazin bimirin û bikujin. Lê çi rêkeke din ê qezenckirina azadiyê nîne. Bêdengmayîn pêkanîna tawanbariya herî mezin e. Ger bi çavên xwe xwîna ku tê herikandin dibînin û li hemberî vê bêdeng dimînin, wê demê tawanbarê herî mezin hûn bi xwe ne. Em wek Koma Spî ya Nexşa di şexsê Şehîd Zîlan de hemû şehîdên şoreşê bîr tînin û vê roja pîroz diyarî fedayê herî mezin Rêber Apo dikin û şehîdên şoreşê. Ax lê nazê tu nazî lê delalê meke gazî. Ax lê nazê tu nazî lê delalê meke gazî. Tu jî wek min dixwazî lê ser xwe bûn û azadî. Tu jî wek min dixwazî lê ser xwe bûn û azadî. Nazê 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 nazê. Em hatîne vê derê me guhdarî semînerê kir û yê televîzyonê. Em weke xelkê Şingalê giştî hatîne vê derê. Em şehîda hemû bêrtînin û taybet Şehîd Zîlan ji ber ke xwe fecirandî nehêla destê dijmin bigehiyê. Bi rastî ew tiştekî serbilind bû gelekê. Em şehîdê 74 fermana bîrtînin û taybetî Şehîd Zîlan. Şehîd Zîlan bi rastî berxwedaniyeke mezin kir û xwe fecirand ji ber destê dijmin negehiyê tê û bi rastiya Xwedê xelkê Şingalê giştî pîşopa wê ne em. Em terka şopa wê nadin. Bi rastî berxwedaniyeke mezin kir û tiştekî serbilind jî kir. Em van şehîda hemû bîrtînin. Şehîdê 74 fermana taybet Şehîd Zîlan. Kombûna me ji ber Şehîd Zîlan bû. Weka bindestî qebûl nekir, bêxîretî qebûl nekir û rêya jinê rohn kir û rêya jinê vekir û Şehîd Zîlan em beşna xwe bi rêzdarî di ber de tewînin û em şehîdê li 72 fermana jî di bîr tînin şehîda hemî.